Dema ku mirov li dîroka rewşenbîrî, wêje û zanistiya Kurdistanê dinêre, rûpela herî geş û bandordar bêguman medreseyên Kurdî ne. Ev saziyên perwerdehiyê yên ku di serdema navîn de hatine avakirin, ji dibistanên dînî yên asayî pir zêdetir bûn. Xwendîngehên Kurdistanê, di rastiyê de, wekî zanîngehên serbîxwe kar dikirin û di parastina ziman, nasname û çanda Kurdî de roleke dîrokî lîstine. Di vê gotara berfireh de, em ê li ser dîrok, sîstema perwerdehiyê, giringiya wan a ji bo zimanê Kurdî û bandora wan a civakî rawestin. Dîrok û bîngeha xwendîngehên Kurdistanê dîroka medreseyên Kurdistanê vedigere sedsalên dehan û yanzdehan. Di serdemên mîrektiyên Kurdan de wekî mîrektiya Boxtan, Badînan, Soran, Baban û Hekarî mîrên Kurd giranî û budceyeke mezin didan avakirina medreseyan. Mîrektiyan fêm kiribû ku parastina desthilatdarî û çanda wan bi pêşketina zanistê ve girêdayî ye. Xwendîngehên Kurdî ji medreseyên fermî yên İmparatoriya Osmanî an jî Safewî û herêmên din cuda bûn. Serbixwebûn ew rasterast ne girêdayî navendên desthilatdariya mezin bûn. Bi piştgiriya mîrên herêmî û zekat û xêrên gelê Kurd dihatin birê vebirin. Ev ê yekê azadiyeke ramanî dida seyda û mamostayan. Rêbaza Şafîî berevajî medreseyên Osmanî û Safewî yên ku li ser fiqa Henefî û Şî bûn, li medreseyên Kurdistanê piranî, fiqa Şafîî û pirtûkên rûhanî yên tesewufê dihatin xwendin. Zimanê perwerdehiyê her çend pirtûkên pîroz û çavkaniyên zanistî bi erebî an farisî bin jî, zimanê şîrovekirin, dersdayîn û nîqaşê bi tevahî Kurdî kurmancî, zazakî, goranî an soranî bû. Sîstema hîndekariyê feqe, seyda û hucredî pergala xwendîngehên Kurdî de sê hîmên bingehîn hebûn. Seyda an jî mela ku mamosteyê herî zana bû, feqeya feqî ku xwendekarê medresê bû û hucrek û oda an jî jûra piçûk a ku xwendekaran têde dixwendin, dixwarin û radizan bû. Pêvajoya perwerdehiyê di van qonaxan re derbas dibû. Sifre û destpêk, feqet pêşî hînî alfabeya erebî û xwendina Qur'anê dibûn. Sarf û nehîv an ku rêziman ji bo fêmkirina pirtûkan, rêzimana erebî bi sîstematîk dihat hînkirin. Pirtûkên wekî avamil, izhar û kafiye di vê qonaxê de wekî pirtûkên dersê dihatin bikaranîn. Zanistên aqilî, piştî ku feqet di ziman de bi pêş diket, dersên li ser mentiq yan lojîk, mîna geometrî, bîrkarî û zanista stêrnasiyê dest pê dikirin. Zanistên neqlî, di dawiyê de dersên giran ên wekî tefsîr şîrovekirina Quranê, hadîs gotinên pêxember û fiqh hûqa îslamî dihatin dayîn. Wergirtina îcazetê, gava feqe hemû pirtûkên bernameyê xelas dikirin, merasîmeke mezin dihat çêkirin û seyda îcazetname an ku bawernameyê didawî. Piştî vê yekê, ew feqet dibû mela an seyda û dikarbû li cihekî din medreseya xwe ava bike. Zimanê Kurdî û avabûna wêjeya klasîk yek ji mezintirîn xizmetên medreseyên Kurdistanê, parastin û pêşxistina ziman û wêjeya Kurdî ye. Ji ber ku zimanê hîndekariyê Kurdî bû, gelek seyda û xwendekaran dest pê kirin ku bi Kurdî helbest, felsefe û ferheng binivîsin. Ehmedê Xanî, wekî dildarekî medreseyê dît ku zarokên Kurdan dema dest bi xwendîna erebî dikin, zehmetiyê dikişînin. Ji bo çareserkirina vê,
خانی di sala 1683 de yekemîn ferhenga zarokan a Kurdî Erebî ya bi helbestî yanî nûbihara biçûkan nivîsand. Ev pirtûk bi sed salan li medreseyan bû pirtûka dersê ya bingehîn. Her wiha Şahberhema wî mem û zîn jî felsefeyeke kûra medreseyî dihewîne. Melayê Cizîrî ew li medreseya Sora Cizîrê dersdar bû. Helbestên wî yên kûr ên dibin bandora felsefeya wehdeta wicûd de asta herî bilinda zimanê Kurdî nîşan didin. Feqîyê Teyran ew jî xwendekar û dildarê medreseyan bû ku helbestên xwe bi kurdiyeke pir sade û rewan nivîsîne. Heke ev medrese nebûna, ji ber qedexekirin û guhertinên siyasî, dibe ku zimanê Kurdî wekî zimanê nivîsandinê winda bibûya. Jiyana aborî ya medreseyan, sîstema veguhestin an mûçeyê yek ji aliyên herî balkêş ên medreseyên Kurdî têkiliya wan a kûr a bigel re bû. Medreseyan ji dewletê mûçe an jî alîkarî nedigirtin. Di vir de sîstemeke bi navê tayîn an jî ratîb li hinek deveran wekî tepsî hebû. Her roj di dema xwarinê de feqe bi firaqekê vediçûn gund an jî taxê û li deriyên malan dixistin. Malbatên Kurd her çend xizan bin jî ji xwarina xwe ya li malê beşek wekî xêr didan feqeyan. Ev sîstema parvekirinê bû sedem ku civak rasterast piştgiriya perwerdehiyê bike. Feqet tu carî xwe ji gel bilindtir nebînin û her tim wekî beşekî gel bimînin. Dema ku ev xwendekar dibûn mela û seyda, di nava gel de xwedî rêz û bandoreke mezin a civakî rêberên xwezayî bûn. Medreseyên herî navdar ên Kurdistanê li seranserê Kurdistanê bi sêdan medrese hebûn, lê çend ji wan di warê dîrokî û mîmarî de derketine pêş. Medreseya Sor li Cizîrê di sed sala panzdehan de ji aliyê mîrektiya botan ve hatiye çêkirin. Cihê ku Melayê Cizîrî tê de ders daye û gora wî jî li wir e. Medreseya Îxlasiyeyê li Bitlisê di sala 1589 de ji aliyê mîrên Bedlîsê rojkiyan ve hatiye avakirin. Ew navendeke mejîna felsefe, bîrkarî û zanistên dînî bû. Medreseyên Tilloyê li Sêrtê, Tillo navenda stêrnasî, mîmarî û ruhaniyê bû. Medreseya Qubehan li Amêdiyê li başûrê Kurdistanê di serdema mîrektiya Behdînan de bûye yek ji navendên herî mezin û xwendekarên ji her çar aliyên Kurdistanê dikişand ser xwe. Sedsala bîstan û rewşa medreseyan a îro piştî hilweşîna pergala mîrektiyan û parçekirina Kurdistanê di sedsala bîstan de medreseyan derbeyên giran xwarin. Bi taybetî di sala 1924 de li Bakurê Kurdistanê bi qanûna yekkirina xwendinê an ku tevhîdî tedrîsat re hemû medrese bi awayekî fermî hatin qedexekirin. Lêbelê medreseyên Kurdî bi awayekî nefermî bi dizî di nava hûjreyan û gundan de jiyana xwe berdewam kirin. Di serdemên ku zimanê Kurdî bi tevahî qedexe bû, van medreseyên bi awayeke veşartî wekî stargehên zimanê Kurdî kar kirin. Îro jî her çend bandora wana berê nemabe jî, mîrateya wana wêjeyî û çandî hîn jî di nava civaka Kurdî de zindî ye. Medreseyên Kurdistanê ne tenê cihên ruhanî bûn, ew akademiyên ziman, navendên parastina nasnameyê û xwendingehên felsefeyê bûn. Heke îro wêjeyeke klasîk a Kurdî ya pir dewlemend di destê me de hebe, ev yek bi xêra keda bêdawiya seyda û feqeyên van medreseyan e. Ji bo nifşên nû yên ku dixwazin bi Kurdî bixwînin û binivîsin,
Famkirîna dîroka medreseyan pengaveke pir girîng e.